Niha jî berê xwe dibin cem ciwanê Kurd yê ku li welatê Holanda çîrokeke serkeftinê tomar kiriye kak Şiyar Cimo bawayekî rasterast bi min re ye. Şiyar cejna te pîroz bê cejna qurbanê li te û li tevaya penaber û gelê Kurd yê ku li welatê Holanda dirûnê pîroz bê. Eger tu destpêkê de xwe ji min re de bidê naskirin Navê te tu ji ku dirî, xelkê kîja bajarî ji Rojavayê Kurdistanê, ev çend salê tê tu li Holanda, kerem ke. Berî giştî îvar baş gelê me Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Berî her tiştî cejna qurbanê li we pîroz be. Navê min Şiyar Cimo ye, ez 22 salî me. Ez li li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Kobanê li gundê Qilhêdê dayik bûme. Belê. Ez niha Belê kak Şiyar. Ez niha 2017 ez gihîştime Holanda. Aniha li bajarê Delft ciyan dikime. Baş e ew ew cihê ku te çûyî lê bixwênê ew devera wênakê çi devereke ji Holanda yanî li wê derê em bêjin Kurd cinsiyatên dikî li we devera heye ku te cihê lê rûniştî. Ana cinsiya min cinsiya Holandî ye. Belê. Ez 2017 de ez gihîştime bavkê min berî giştî 2017 ziman xwe kir. 2018 min Mehada Teknolojî û Malûmat Îtisal li Den Haagê min beriş kir. Min dixwast software developer bim û ez welatê xwe pêş xînim. Piştî sê salan min xwendina xwe xilas kir û şehada yekê stand. 2021 de min dixwast ez xwe hîn pêş bixîm. Belê. Ji ber wargê min dixwast xwendina xwe li cameyê beliş bikim. Yani niha kak kak Şiyar li vê derê em dixwazin berî ku em behsa xwendina te bikin çi zehmetî hatine pêşiya te yanî ku zimanekî nû bû li ser te te çiqasî de fêrî ziman bûyî di xwendinê de ew meheda ku te behs kir peymangeha te xwendî zehmetiyê tê de çi bûn te çi zehmetî dîtin weke Kurdekî Rojavaya Kurdistanê û çi welatekî Ewropa tevaya yasaya û ziman ziman li ser te nû bû. Zehmetiya zêde pir ziman bû. Piştî zimên jî ji ber êm katê min jî tunebûn. Vê jî hîn zehmettir kir. Ji ber war got heger ku tu camê yan meadê yê teknolojiyê tu dixwazî lazim e tu berî ku têketîkî lazim e elematê te zêde pir baş be ku tu kambî têketîkî ji ber ne şadê te hene tiştekî te tune ne. Ev tiştana pêşî tişkî çetin bû. Me pê Tişkî me pê xwe da bende, piştî zimîn û wekî ne ziman tenê wekî dinê jî riyadiyat û tiştî dinê ne. Piştî wê Xwedê ji me wefiqandin. Yanî ê pir zêde me zehmetî dît zimîn bû. Ji ber zim ku tu zimîn nizanbî pir zehmet e. Ku tiştî mamoste dêje tu dubaran tu fehm nakî. Hîn çetin dibe ji îmtîhanatan her tiştî de bê ziman tu nikanî. Baş e kak Şiyar yanî ew maheda te xwendî çawa yanî eger tu hinekî behsa maheda xwe bikê nîzama wê qanûnê wê çawa ne her kes kî werdigirê yan ne di wê dirê de yan xwendina we nake ew maheda ku tu bixwênê li hember em bêjin aliyê Sûrî çi şehadeyek dikê û piştre tê çi bixwênê eger tu ser wê jî rawestê tu hinekî zelal bikê bidê xuyakirin. Bi rastî min mehed xwendî û camea. Min mehed qedand. 2018 de min mehed xwend heta 2021 mehed sê salan e. Eger tu ku tu kom bî tu konî xîlê sê salan ku tu xwe bendê dî. Pir hene çar sal pênc salan de qedand. Mehedê ê ji bo teknolojiya qismî software developer min xwend. Vaye va şadê xwe pir nîzamê Holanda ve tişkek nîzamekî mixtelif e. Li Rojavayê Kurdistanê nîzamê xwe ne yek in. Va divê her tişt kirine kirine qesm kirine yanî tiştî xwendinê ên emelî heye û nezerî heye. Welat dibe nizam ku welat wergo heye dikinê nizame bes Belê baş e te camia camia de jî te çi beş xwend her ew beşê ku te mehed pê xwendibû yanî te berdewam kir? Erê camê de 2021 min dest camê kir û camê de sal yekê de ku te heger tu tamê wînî elematê tê pir baş be tu şadakê disînî tu kanî her cameyê kîjan cameyê li Holanda yan jî dewleteke Ewropayê dînê tu kanî bi wa şade têketîkî bi qolayî bûnekê. Baş. Yani niha te ew şehada ku salekê te 100% anî tê piştre wê çi bixwênin tê xwendinê berdewam kê rê didê te? Ez dixwazim ez xwe pêş xînim ji bo xwe pêş xînim û him jî dûra miletî me jî pêş xînim ji ber wargazkê xwendinê xwe kemil bikime. Ji bo ku rûne Rojavayê Kurdistan çêbû ez kom bim karekî bikim ji bo gelê me. Baş. Bi warga ez dixwazim bina xwe Em ê teknolojî. bên kak Şiyar yanî niha şehada ku di xwendina xwe tê de xilas bikê çi warî de çi mecalekî de ya? Mecalê ku Mecal mecalê na dixwînim teknolojî malumat û îtisalat qismî Hendeset bermeciyat, software engineering jê re dibêjin. Belê. Baş e tu weka tu weka gencekî kurd ciwanekî kurd re ê Rojavayê Kurdistanê ku ne demeke dirêj e tu çûyî Holanda te ev xwendina xwe demeke kurt de te xilas kir. Tu çi ji we ciwanê kurd re dibêjê xortê kurd re dibêjê ku li welatên din yê Ewropa ne guh nadine xwendinê bêjin nama te ji wa re çi ye her penaberekî Rojavayê Kurdistanê li Ewropa dimînî. Ez dixwazim bêjim ji wan re xwe pir pêşxin li halê zimên. Eger tu zimên xwe pir pêşxînî tiştê din ê pir qolay dibin. Û yanî ez dixwazim ji wan re bêjim çetinî tiştê qolay tune û hewl bikin çetinî tehmûl bikin heta hedefê xwe pêş ser dixînin. Tiştekî mistehîl û bi qolaybûn tune. Li xwe bişxulin heta tu li ser dikevî. Ez va tiştî kanim bêjim. Baş e. Tarê tu mesûlê ya mesûlê tiştî tu dikî tu mesûlî ne kesekî dinê. Yanî rê em bêjin rê li welatê Ewropa li pêşiya xwendinê vekiriye ji bo hê her penaberekî bixwaze bixwênê. Ku ê hanî dixwaze xwe pêşxîne vekiriye bes ê hanî naxwaze xwe pêşxîne ney vekirî her. Yanî firsa pir ket firsa ku dest te ket li min firsê bernedî. Baş Wekî e. bînî min ji xwe tiştek min tune bû firsa ket dest min min berneda. Ez min her yanî firsê bernede. Baş e. Firsa berdinên. Gelek spas kak Şiyar Cimo ew ciwanê Kurdî bajarê Kobanê ye ku li welatê Holanda kariye di demeke kurt de di çend salekê de Xwendina xwe bixwêne û hêviyê jî ku berdewam bike ku te mire bûyî.